Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Gelek bawermendên hêja, seyda û mela û feqiyên dilovan bi rûmet. Me hinek meselên aslê mesela çêkirin. Vêca eyn her wek wa mîsalê ku me bûrandiye ويقاس على هذا الانكسار على ثلاثة أصناف وأربعة ولا يزيد الانكسار على ذلك. Hûnê tê qiyaskirin ev înkisar, ev lênevekirin, ev parvenebûna henê car heye li ser sê sinfa, car heye li ser çar sinfa bişkê. Ji wa wela yazîdul înkisaru ala zalike ji vê bêvetir nînin. Yanî înkisar li ser an sê an çar ji wê ve nînin. Me got yan ser yekî munkesir e, yan ser du sinfa an vê di de dibêje sê an çar û ji vê wir de jî nînin. Vêca feîza eredte merîfete nasîbî kulle sinfin min mebleğil meseletî wextê tu bixwazî nasîbê her yekê ji meselê fêm bikî, her sinfekî ji mesela wî fêm bikî, fadrib nasîbehu min eslil meseletî nasîbê wa tê li eslê meselê dî, fema darabtehu fîha Çema te derb da fema belexe fehuwe nasîbuhu. Çema bû çi ew nasîbê wî ye summe tuqesîmhu ela ededê sinfî tê paşê li ser ededê sinifa belav kî. Vêca Dema behrên xwedî behran û ededê ruûsên wan li hev ne munqesim bin rêbaz ev e. Em pêşiyê berê xwe didin ededê ruûsê wan û behrê wan. Dema mubayenê hev bin em ededê ruûsan dibin jûr têxin di nava kevankê de. Dema muwafiq bin em wifqa wan dibin jûr û ededên ruûsên me birîn jûr em li wan dinêrin. Di navbera wan bi xwe de jî li gor vê qaîdeyê em pê emel dikin. Reqema dawî pê derdikeve meydanê, em li aslê meselê derb didin û ji wê pê de mesele li ser van qaîdeyan rê ve diçe. Mesela dema behrên sê sinfan li wan ne munqesim bin, ne me got selasetu esnafin ew erbaetun. Ka em fekinin. Ev e pîrik, du pîrik in. Ev e du biramak hene. Ev e sê biramak hene û ev e du mam hene. Du pîrik, pîrik çend bin behra we şeş yek e. Hevparê hev in, şirîkê hev in. Em şeşiyekê din du pîrka, ceddet yanî. Sê biramak ewladên Umê Sisêne behra wa sêyek e û du mam ew jî esabe ne. Eslê vê meselê şeşa ye. Şeşa yek digihê du pîrika. Didu digihê sê biramaka û sê jî digihê du mama. Vêca em berê xwe dinê. Yek du biram pîrika nayê lêkvekirin. Ê navbeyna we de mubayenet heye. Me serê her du pîrika bir danî vêdê. Ê sê biramak hene, behra wa jî didu e. Didu siya nayê lêvekirin, me serê wa jî bir danî vêdê. Behra du mama jî sisê ye. Mam û xwe didûne. Ev jî li hev dû ne munqesim in. Em serê wan jî dibî danî vedê. Dê nexa bidê. Evel ser sê sinfa nehatin lêkvekirin. Xeyrî munqesim in li ser sê sinfa. Ê me birin jûr ededê we. Em çi dikin? Em fetkî didu heye, sisê heye, didu heye. Ê em didûkê jê tavêjin. Çira çimkî du didu wek hevdu pêk nayên. Em yekî jê tavêjin destê me de ma çi, ma sê û ma didu. Em we li hev dar didin mubayin in. Du cara sê dibe şeş. Ê me şeş danî bidê. Şeş cara şeş. Manî ev derkeve holê. Em şeş cara şeş dibe 36. A mesela me ji vê hel bî. Vêca me şeş cara yek bir şeş, me şeş cara du du kir 12, me şeş cara sê jî kir 18. Şeş du pîrka her yekê wa sê, 12 li sê mama her yekê wa çar, 18 li du mama her yekê wa neh û mesela wa hel bî. Mîsala ku behrê wan li ser çar sinfan ne munqesim bin. Ê dikan berê xwe bidin wê jî. Ev e du pîrek, du pîrik in. Estağfirullah, du pîrek in. Ev e çar pîrik, ceddet. Ev e sê biramak, ev e du mam. Aha. Pîrek pîrek çaryekê de hevparê hevin. Pîrik jî şeşekê de hevparê hevin. Sê biramak ew jî sêyekê de hevparê hevin. Mam ji xwe esebe ne. Mesela va me ji çendê girt sê û çar heye em ji 12 digirin. Sê cara çar dibe 12. Wextê sêye çaryeka dozdehê sisê ye. Şeşyeka dozdehê di du ye. Sêyeka dozdehê çar e û ji xwe sê dimîne asabetê em didin van. Pekî vêca em li vir sekinin. Em yek bi yek berê xwe dinê. Behra du pîreka sisê ye. Sisê li di wan nayê lê vekirin. Em ê çi kin? Em ê serê wan bin jûr. Ev em e serê wan anî wê dê. Behra çar pîrka yanî ev ferazî ye çar pîrik nagihên hev normal de di du e û serê wa çar e nexwe ew jî li hev du nayê lêkvekirin lê belê wifqa wa heye. Wifqa çar û di duê heye em di duê dibin vê dê yanî nîvê em nîvê wa dibin. Me ew jî bir danî vê dê. Behra sê biramaka çar e. Ew bi xwe sê ne. Nayê lêkvekirin. Me serê wa jî bir danî vê dê. Behra du mama sisê ye. Ew xwe didûne. Ew jî nayê lêkvekirin. Me ew jî bir danî vê dê. Ev seriyê me birîn jûr. Em berê xwe din wa di du, di du, sisê, di du. Em vê di duê xîş dikin. Em vê di dua hejê xîş dikin. Ma destê me de di du sê. Çira çimkî mumasil reqemê mumasil em ê yekê hêlin. Em ê di di dua jê derêxin. Ma sê û di du. Du cara sê bû şeş. Ê em ê bi cara şeşê aslê mesela xwe din. Du cara sê bû şeş, şeş cara 12 bû 72. Mesela me ji vê dê hel bî. Mesela me hel bî. Şeş cara sisê bû 18. Her pîrekê neh. Şeş cara di du bî 12. Her pîrekê sê. Şeş cara çar bû 24. Her biramakê heşt. Û ma mam ji xwe didûne şeş cara sisê bû 18 her mamekê jî didu. Eslên mesela li bi vî tabayî bi vî terzî rêve diçin. Yanî ez dibêjim qey hew pêdîtin ji vê wê ve nayê îzahkirin. Em gihayî minasexata. Minasexat mesele li ser vê qaîdê mesela herî zor di feraidê de ev in. Minasexat hê înşallah di vîde û kidî de em ê behsê bikîn. Lewra minasexat piçkî zor e. Hine însan hene dimirin, paşê hin dî dimirin, paşê hin dî ji wa dimirin, paşê hin dî ji wa dimirin hê behr nehatî lêkvekirin. Ev ên paşiyê dawa yên pêşiyê mirî dikin. Bi rastî jî piçkê zor e. Înşallah çema em gihayînê em ê wê jî îzah bikin ji qudreta Xwedê bimînin di xêr û xweşiyê de.